Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re min got Rabbê alemê ya. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu weselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê Alemê, qanûn û nîzam, anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayet 95. Rabbê Alemê di vir de behsa xêra mucahîda dike, behsa xêra cîhadê dike. Ê ku çûne cîhad Di riya Allah Teala de cîhad kirine bi malê xwe bi nefsa xwe û yê ku li mal rûniştîne ne weke hev in dereca wan e. Behsa wê dike. Bismillahirrahmanirrahim. La yestewî ne weke hev in, nabine yek. El-qaîdûne minel-mu'minîne, Ewan mu'minê, ewan bawermendê ku li mal rûniştine, neçûne cîhadê, xwe ji cîhadê berdane erdê. Xeyrû ûliz-zararî, ne ew ê ku nexweşî û mazereteke wa hebe, ew ya ne tê de. Yanî bê mazeret û bê zerar, bê nexweşî Li malê xwe berdaye erdê rûniştiya û naçê cîhadê. Ha em mu'minê ku xwe ji cîhadê dane paş û xwe li malê berdane erdê, ev nabin weka wel-mucahîdûne ê ku cîhad kirina fî sebîlillahî di riya Allah Teala de ku cîhad kiribin bî emwalihim bi malê xwe we enfusihim û bi nefsa xwe. Yanî ê ku di riya Allah Teala de ji bo yê hakimiyeta dînê Allah Teala bi malê xwe û bi nefsa xwe, bi rihê xwe, bi xwîna xwe cîhad kiribê û yê ku cîhad nekiribê li malê rûniştibê evana nabine yek. Lê belê mu'minê ku mazereta wî hebe î nexweş bê, î seqet bê, mazereteke wî hebe, uzrekî wî hebe û li malê rûniştibê neçûbê herbê, ev ya Tu gunehê wî tune û ji xêra wî kêm nabe. Yanî dixwest ku herê herbê, dixwest ku herê cîhadê bike, lê belê mazereta wî wî li malê heps kiribû, ew jî şirîkê wê xêrê ye. Di hedîsê de vê tiştî ji me re dibêje. Faddalallahu Allah Teala çêtir kiriya, zêdetir kiriya el-mucahidîna ê ku cîhadê dikin bî emwalihim bi malê xwe we enfusihim û bi nefsa xwe cîhadê dikin. Dereca wan e zêdetir kiriya alel-qaidîne dereceten li ser vayê ku rûniştine li malê ji bo yî zerarekê dereca wan zêdeyî ya wan kiriya. Lewra niyeta her dua jî dixwest ku hene herbê. Lê belê evê nexweş nexweşiya wî wî li malê hepis kir. Di niyetê de xêra wan weke heva, lê belê malûma wê ku çiwî herb kiriye û malê xwe xerc kiriye û bedena xwe fida kiriye Eziyet, îşkence û birîndarî heta kuştin û şehîdbûn bi ser de hatiye, helbet ev ê wilo dereca wî zêdetirê û yê golmalê rûniştiye. Wa kullen her yekî ji va her du qisma we'adallahu l-husna Allah Teala ya herî spehî ji wa re soz daye yanî cennet. Ve faddalallahu l-mucahidîne alel-qaidîne û Allah Teala mucahîd çêtir kirine li ser vayê ku li malê bê sûc û sebeb bê mazeret rûniştina, Xwe Teala evê mucahîd zêdetir kirine li ser vayê rûniştî ecren azîmen bi xêreke mezin. Vêga ê ku cîhad kiribê û yê ku bê mazeret li malê rûniştibê, xwe berdabê erdê neçûbê cîhadê, evana qet ne weke hev in. Evê mucahîd. Allah Teala ucreteke mezin didê wan lê nadê vayê golmalê rûniştina. Lê heger mazereteke wî, nexweşîke wî, uzrekî wî hebê li malê rûniştibê neçûbê herbê, ev jî û yê ku cîhad kiriya di niyetê de xêra wan weke heba, lê belê dereceke viyê mucahîd zêdetirî viyê golmalê mazereta wî heye û neçûwa. Mesela Allah Teala her tim di gelek ayeta de behsa cîhadê dike. Bê çawa Allah Teala emrê me bi limêjê û bi rojiyê dike, emrê me bi zekatê û hecê dike, emrê me bi tesetturê dike. Vê bila pîreka bawermend xwe bistrênê, xweşikatiyê xwe veşêrê, eşkere neke. Zilamê bawermend bê bila çavê xwe bigire li nezera heram, pîreka rot û tazî di va sikaka de û li derve bila li wan nemêzênê. Eynî wilo vî Allah Teala emrê me bi cîhadê jî dike. Di ayeta de jî û di hedîsa de jî emrê bi cîhadê û teşwîqa li ser cîhadê zehf e. Cîhad çi ya? Her texlît, xebat û berxwedana ji bo î'layî kelîmetîllah ku werê kirin. Yanî ji bo wî got dînê Allah Teala tu bikê hakim, şerîeta wî, qanûna wî tu bikê hakim, gotina Allah Teala tu bi ser gotinê hemû beşerî, gotinê însana tu bêxê, divê ku gotina Allah Teala bi ser gotinê însana bikevê. Yanî qanûnê însana divê ku nebine hakim. Layîqlik û demokrasî û komunîzm, sosyalîzm. Divê ku qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala bibê hakim. Tu ji bo wê tu çi xebatê bikê, Bi mal û bi nefsa xwe ev jê digotin cîhad. Ha weke niha ev weazê ku em li vê dê dikin, ev mana Quranê ku em li vê dê dibêjin li ser vê înternetê, ava li vê dê em çi dikin ev jî cîhadek e. Ji bo yî pêşketin û hakimiyeta dînê Îslamê ev xebata me jî înşellah Allah Teala ji me qebûl bike ev jî cîhad e. Cîhada bi ziman heye, cîhada bi mal heye, cîhada bi qelemê heye û herî dawî Gava hewce kir cîhada bi şûr jî heye, bi sîlahê jî heye. Bê çawa her dewletê niha ê dinyayê digel ku ne îslamî ne jî zalimtî kî karibê bi kê herbê bi dewleta dinê re dike, hinek ji bo menfîetê xwe, berjewendiyê xwe, ji bo yê esebiyeta xwe, nîjadperestî û îxçiliqa xwe bê çawa şer dikin, Ka ji bare tiştekî nabêjî. Şerê ji bo hakimiyeta Îslamê jî lazim e. Çima hûn ji bo yî dewleta xwe hûn şer dikin, çima bila Îslam ji bo yî dînê Allah Teala bila şer neke. Allah Teala vanê mucahîd Zêdetir kiriye li ser vayê ku bê uzr li malê rûniştina bi xêreke mezin. Derecatîn minhu. Gelek derecê ji cem Allah Teala mertebe û rutme û meqam Allah Teala didê van mucahîdan we mexfîreten û mexfîretê didê wa û we rehmeten û rehmê li wa dikê. Wan efû dikê û rehma xwe li wa dikê. We kanallahu gafûran rehîm. Allah Teala î gafûr e û rehîm e. Xefûr yanî guneha dixefirênê û ji mumina re û rehîmen û rehma xwe li bawermenda dike. Fêm bû? Naxwe ê ku ji bo fîsebîlîllah were kuştin, ji bo yê hakimiyeta dînê îslamê were kuştin ha ew şehîd e. Ê ku ne fîsebîlîllah bê, fîsebîli taxût bê, diriya taxûta de were kuştin ew nabê şehîd. Yaw însanê ku ne misliman bê, îmana wî bi Allah Teala û pêxemberê wî bi kîtaba wî bi şerîeta wî nebê ji xwe ew nabê, ew nabê, ew ne misliman e ji xwe naçê cennetê, nabê şehîd jî. Însanê kafir, baweriya wî bi Allah Teala û bi kîtaba Allah Teala nîne, baweriya wî bi cennetê û cehennemê nîne. Wê çawa Allah Teala cenneta xwe bidê de? Dibê ez Allah bawer nakim kîtaba wî. Dibê ez Allah cennet û cehennema wî bawer nakim, henekê xwe bi dînê wî dikê û tu dibê dekayê dî gomir bila herê wê cenneta ku înkar dikê. Ya wî înkara cennetê dike, tu dazê wî kime wê cenneta ku înkar kirî de. Ya û heta ku wî sax bû, li dinyayê henek û tinazê xwe bi Allah Teala dike, henek û tinazê xwe bi kîtaba Allah Teala dike, henek û tinazê xwe bi qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala dike, henek û tinazê xwe bi pêxemberê Allah Teala dike, dînê Îslamê red dike, înkar dike, neyartiyê bi dînê Îslamê re dike. Heyata wî hemû di neyartiya Îslamê de derbas bûye. Tu dibê dekayê dî em ê şehîdbûna Îslamê bidinê de û wê cenneta ku înkar kirî em ê bê diçê cennetê. Na wela kafir naçine cennetê. Kafir ji bo çi jî were kuştin ew naçe cenetê ew ê herê cehennemê. Şertê ewil divê ku misilman bê. Û ji bo nîjadperestî û zulmî jî hatibê kuştin dîsa naçe ew nabê şehîd. Divê ku fîsebîlillah ne fîsebîli taxût, ne fîsebîli demokrasî û layîqliq, ne fîsebîli komunîzm sosyalîzm, ne fîsebîlil êzîdî mecûsî filahtî yehûdîtî werê kuştin. Divê ku fîsebîlillah ji bo î'layî kelîmetîllah, kelîma Allah Teala bi ser hemû kelîma bêxê. A ji bo wilo dibê ku werê kuştin. Dibe innellezîne muheqeq ewê ku teweffahumul melaîketu ewê ku melaîket rihê wa distênin zalimî enfusihim û ku zilm û tadayî li nefsa xwe kirina. Bi kafira re sekinîna rûniştina û hîcret nekirina. Vêga hîcretkirin ev jî ji îmanê ye. Yanî kê hîcret kir ji Mekkê hate Medînê van misilmana û malê xwe, xaniyê xwe, eraziyê xwe, mal û milkê xwe hemû tiştê xwe hiştin ji muşrikê Mekkê re, hiştin ji wan kafiran re û 500 kîlometre ji Mekkê navbera Medînê çûn hîcretî Medînê kirin. Fî sebîlillah di riya Allah Teala de. Ê hinek man Ew mane bi kafira re li Mekkeyê wa hîcret nekir. Wa neheqî li xwe kir, zulm li xwe kir. Ha ewanê wilo goyîdî li ber mirinê qalû wê melaîket ji wa re bêjin, Fîma kuntum? Ka we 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 çi kir ji bo dînê xwe? We ji bo dînê xwe we çi fidakarî kir? Qalû wê bêjin halo mazeretekê uzrekê çêkin, kunna mustezafîn, wela ema zeîf bûn, belengaz bûn, şerpeze bûn, me nikarîbû dînê xwe bimeşênê. Mustezafîne fil erzî, eme li ser wê erdê zeîf bûn, belengaz bûn, şerpeze bûn. Qalû me yê melaîket ji wan re bêjin, Elem tekun arzullahi wasi'aten Ma qey erda Allah Teala na fereh bû? Ma qey erda Allah Teala ne fereh a? Fetuhaciru fiha We di erda Allah Teala de we hicret kiribana. Ji erdê kafira hene welatekî din ê. Hevalê we wilo kir. Hevalê we hicret kir bila we jî wilo hicret kiribana. Ha feulaike vanê wilo ma'wahum cehennemu cihê wa cehneme ya we saet masîran û ew der vegereke pîs a. Ev ya ev ayet behsa cemaetekê dike misliman bûn misliman bûbûn lê hicret nekiribûn. Ew jî di Herba Bedrê de bi kafira re hatine kuştin. Yanî hinek misliman li Mekkehê hicret nekirin, mane bi kafira re. Di Herba Bedrê de jî hatine kuştin, bi kafira re hatine kuştin. Êdî di ber mirinê de Go melaîket wextê ku wa dimirên ji wan re gotin û vana bi vê nehîcretkirinê û bi kafira re man zulm li xwe kirin. Dibê ma çima we dînê xwe pêk nanî? Hayra dibê wela em zeîf bûn, belengaz bûn, mustezaf bûn, bindest bûn, em di bin emir de bûn, me nikarîbû. Êdî wê ji wan re werê gotin ma qey erda Allah Teala ma ne fereha. Erda Allah na fere bû bila we hicret kiribane weke hevalê xwe. Ha vanê wilo cihê wa cehneme ya û we saet mesîren û ew der vegereke pîs e ji wan re. Na xwe mêzin e. Bila ji me re nebê mazeret. Ha niha jî eynî tişt tê serê me. Em ji gelek hevala re dibêjin, ji mislimanan re dibêjin heyran dibê vî tiştî nekin, heram e, guneh e, xwe ji taxûtî dûr bikin, xwe bêrî bikin. Ê yaw dibê ma kam çi bikin? Ê dibê ji me nayê, îdara me nabê, destê me ji vî meaşî nabê, ka ku meaşê me nebe em ê çilo xwe îdare kin. Qeweta me bi tiştekî nakevê. Ya ma qey van ashabiya çilo kiribû? Van ashabiya ji Mekkê çûne Medînê 500 kîlometre mal û milkê xwe hemû ji kafira re hiştin. Ma qey yanî xwîna we ji ya wan em gelekî bi qîmet a. Ma qey wa jî nikarîbû li keyfa xwe mêzênê. Ma wa jî nikarîbû li îstiraheta xwe mêzênin. Ew welhasil vana nabine mazeret. Illel mustez'efîne minel-rîcalî wen-nîsâî, Îlla wanê ku bi rastî jî a nexweş bûn, zeîf bûn ji zilam û pîreka wel wildanî û zaroka, la yestetî'ûne hîleten, ti qeweta wan nebû ku hicret bikin, bi rastî jî qeweta wan nebû û mal û milkê wan tune bû, we la yehtedûne sebîlen û rê nas nedikirin. Yanî malûm e hicretkirina ji Mekkeyê bal Medîneyê ve zehmet bû. Rê nîşankirin, rênaskirin lazim bû. Navbera we 500 kîlometre ya. Ne yê halo we asfalt û otoban û lewhe û felan diriya da. Ya di were çola Erebîstanê 500 kîlometre hemû dever ew çola Erebîstanê weke hev a. Hemû qûm a. Yaw tê çilo rêya xwe nas bikê? Ne ku yekî zanayê mahirê vî îşî bana rê dernedixist. Ê rê nas nakin, nizanim ê bi ku ve çin. 500 kîlometre ne henek e. Îro tu bi erebeyê diçê, navîgasyon bi te re heye û ewqa otoban û lewhe û xerîte û nizam çi hene, hê jî cane miho riya xwe winda dikê, miho nav guhê hevdu têxê. Ê de ka êdî were li çola Elebîstanê bi payatî here. Tê çi? Ha vanê zeîfê nexweşê zilam û pîrek û zarokê go qeweta wan nebû û rê nas nedikirin. Ev ê wilo Allah Teala dibê guneh ji wan re nîne. Feulaîke vanê wilo asallahu en ya'fuwe anhum hêvî heye ku Allah Teala wan efû bike lê û we kanallahu efûwen gefûra Allah Teala zaf efûkar e û digefirênê. Fêm bû gelê temaşevanan. ومن يهاجر في سبيل الله Kesê ku diriya Allah Teala de hicret bike yanî fî sebîlillah diriya Allah Teala de hicret bike yanî dev ji war û welatê xwe berdê û bê ez ê herim ji bo ez dînê xwe bimeşênim pêk bênim ez ê hicret bikim. Hicret mana devjêberdan, terkkirin. Yanî tu dev ji xaniyê xwe, welatê xwe, mal û milkê xwe, eraziyê xwe, serweta xwe tu dev jê berdê. Wextê ku ev bibine mane ji te re te girê bidin, dest û ningê te girê bidin, êna xwe dev ji wa berde. Ha ku tu karibê wa jî xilas bikê bi xwe re bibê biba. Lê eshabiyan nikarîbûn. Yanî ancak xwe xilas kirin. Ji nav destê muşrikan ancak bi kotekî xwe xilas kirin, nikarîbûn mal, mulk xwe re bibin. Ya 500 kîlometre ya, ne erebe, ne otobêz, ne rêxweş, ne di rê de û li qunta, otêl, ne filan, ne bêvan. Yanî bi kotekî xwe xilas kirin, bi dizî çûn. Ê go baz da, ê go çawa çêbû, dîsa muşrik pey wa ketin. Yanî hicret ne hesanî bû. Îro divê ku alimê îslamê jî hicret bikin. Van ashabiya dev ji war û welatê xwe bajarê Mekkeyê berdan. Dev ji mulkê xwe welatê xwe hemî berdan. Îro divê ku alim jî dev ji meaşê xwe berdin. Heta ku hicret nekin ji meaşê xwe, yanî heta ku terka meaşê xwe nekin, îslam nabe hakim. Heta ku ev alimê îslamê, melayê îslamê a bi meaş ve girêdayî bin, bi qedro ve girêdayî bin, mecbûr li hesabê wa kesa îslamê li gorî wa bêjin hinek ayeta meqes bikin, sansor bikin û veşêrin û bifiroşin. Eshabiya bê çawa hicret kir, yanî dev ji welatê xwe, mal û milkê xwe, hemû tiştê xwe qeriyan. Divê ku alim jî dev ji meaşê xwe berdin. Wextê ku girêdayê bi filan partiyê ve bin, filan dewletê ve bin, A partî B partî ferq nake. Tu bi kêjan partiyê ve girêdayî bê, tu mecbûr î li hesabê wana xeber bidê. Ê îro yek dewlet jî û yek partî jî ne li gorî îslamê ye. Divê ku tu bi wan ve ne girêdayî bê. A partî B partî ferq nake ha. Hinek mala, hinek alim hene em wan nas dikin bi A partî ve girêdayî ne. Li hesabê wê weazê xwe û sohbetê xwe dikin. Hinek jî hene bi bê partiyê ve ne. Hinek jî hene bi bê partiyê ve ne li hesabê wê diştexilin. Ev her du jî a girêdayîna, ev her du jî ayetveşêr û ayetfiroş in. Ev her du jî ayetveşêr û ayetfiroş in. Ayeta diveşêrin û ayeta difiroşin. Avana zikê xwe dagirine ji agirê cehenemê. Avana laneta Allah Teala li wa ye. Êdî ey alimno, ey melano, em ê her tim behsa hicretê bikin. Em ê bê hicret, hicret, hicret. Em ê bê eshabî halo hicret kir. Hicret mane wê çi ya? Dev ji welatê xwe berdan, dev ji mal û milkê xwe berdan, hicret kirin. Ê deka kerem kin ser çava dewin jî. Dewin jî hicret bikin. Dewin jî dev ji meaşê xwe berdin. Na, hûn dibê ku ez vê ayetê bêjim, ez vê ayetê bêjim, wê filankes bixeydê, yê min ji qedro bavêjê, min ji meaş bavêjê. Heta yê min bikê hepsê de, bila te ji qedro bavêjê, bila te ji meaş bavêjê, bila te bikê hepsê de, bila tu werê kuştin jî. Qey xwîna te ji ya eshabiya gelekî bi qîmettir e. Eshabiya canê xwe fida nekir. Xwîna xwe nerijandin. Xwîna te ji ya we gelekî sortir û bi qîmettir e. Wan eshabiya ew fidakarî kir. Îslam gihandine vê roja me, ê tu jî fidakarî kê bike ji meaşê xwe. Gorî ma meaş kirî. Eger ew meaş nehênê te ayetina bêne ser ziman, wî meaşî korî ma wî kirî bavêje. Meaşê got te girê bidê dest û lingê te, nehênê got ayet û hedîsa bêne ser ziman. Ew meaş ezab e ji te re. Roja qiyametê tu zikê xwe dadigirê ji agir. Allah Teala dibêje. Wemen yuhacir fî sebîlillahî Kesê ku di riya Allah Teala de hîcretê bike, yecid wê bibînê fil erzî di erdê de muraxemen kesîren. Wê gelek muhacira bibînê we saeten wê rizqekî fereh bibînê. We men yexruc min beytihî Kesê ku ji mala xwe derkeve û muhaciren îlallahî we resûlihî hicret bike bal Allah Teala û bal Resûlê wî ve û summe yudrikihul mewtu û peyre mirin wî bigihiyê de zetim bike yanî di rê de bimire. Hinek eshabî wilo bûn di rê de mirin, hicret kirin di rê de mirin bi ser wa de hat. Malûm e 500 kîlometre ne henek e ha. Feqed weqe'a ecruhu alallahi Xêra wî li ser Allah Teala ye. Allah Teala wê ucreta wî xêra wî bidiyê de. Ve kânallahu gafûran rehîma Allah Teala î Gafûr e û Allah Teala î Rehîm e. Gafûr e dixefirênê û Rehîm e rehma xwe dikê. Beze gelî mala, gelî alima. Yaw bi milyona alim û mala hene. Îlahiyatçî, profesor û nizam çi. Terîqet û medrese û filan û bêvan hene. Hafiz bi milyona hafiz hene. Yaw çima bi milyona hafiz hene, bi milyona mala hene, muezzin hene, Quran qursî xoce hene, îmam xetîb meelm hene. Ez ji te re bêjim îlahiyatçî hene, bi milyona xwendakarê, xwendevanê îlahiyatçiya heye, îmam xetîbiya heye, bi milyona Terefdarê va terîqeta mirîdê wana hene. Ebqa yanî goya radyo û televîzyona de evan mala derdikevin û azad dikin. Yaw digel vê çima îslam nabê hakim? Ji bo çi? Çima îslam nabê hakim? Çima îslam pêş ve naçê? Çima em milet ji kufrê berê wî nayê zîvirandin? Lewra van alima ji tirsa meaşê xwe û qedrwa xwe Ew rutbe, ew meqam, ew me'mûrtî ji bo ku ji destê wan neçê. Gelek ayeta difroşin, diveşêrin. Divê ku ez vê ayetê bêjim, erê wela heq e jî, lê ku ez bêjim wê hinek bixeydin. Meaşê min ê ji destê min çê, qedra min ê çê, ez ê kime hepsê de. Eva eynî dibê weke wa alimê Yehûdiya û Fillaha ku ev wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam ayetê Allah Teala di Tewrat û Încîlê de ji miletê xwe diveşartin, deqene ew menfîeta dunyewî ji destê wa qut nebe, ji miletê xwe perekek disandin, menfîetek bi dest dixistin, ê di goxtê ku em ji milet re bêjin Muhammed heq pêxember e, em rastiyê ji wa re bêjin wê herin îmanê bi Muhammed bênin, ava êdî kes li dora me namênê, êdî em ê va pera Wê ser me qut bibe, em ê çilo bi destê xin? Êdî nedigotin, ji milet diveşartin. Êdî mezek gelê alim a. Heyra sed qedroyê we jî hebe hûn ê rojekê bimirin. Hûn ê bimirin ev qedro hey ji we ji destê we çê. Peyre hûn ê cezayê vê veşartina ayeta, vê firotina ayeta hûn ê bibînin. Hûn ê zikê xwe dagine ji agirê cehenemê. Allah Teala dibê vana zikê xwe dagine ji agirê cehenemê û laneta Allah Teala li wa ye. Cê wa cehennemê ye. Êdî esil hûn in. Gelî mala, ayetê Allah Teala nefiroşin. Ayetê Allah Teala neveşêrin. Bê çi hate serê eshabiya bila were serê we jî. Qey zahf zahf 60 salî tu li dinyayê mayî, ne tê bimirê. Bi îşkence jî bê tê bimirê û tê di rehetiyê de û xweşiyê li ser textê zêr jî bê û tu di binê Mercedes û Passat û Audiya te jî hebê, BMW te jî hebê dîsa tê bimirê. Tê bimirê. Van ayeta ne hêjayê bi çend qurûşê dinyayê tu bifiroşê. Xweş taxûta dûr bikin. Bê çawa hûn ji tirsa wê dewletê, hûn xwe ji wa partî û cemaet û orgûtê ku dewlet ji wan aciz a, bê çawa ji tirsa wê dewletê, ji tirsa qutbûna meaşê xwe, hûn xwe ji wa orgût û partî û cemaeta hûn xwe dûr û bêrî dikin, eynî wilo ev partî û dewletê ku êdî partî jî û dewlet jî bi timametî qanûnê wan ne qanûnê îslamê ne, layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm in, xwe ji wa jî dûr bikin. Eleqe û têkiliyê bi wan re nekin. Têkilî meaş û qedr û menfîeta wan nebin. Meaşê A partiyê jî heye, B partiyê jî heye. A partî jî meaşekî didê te, B partî jî meaşekî menfîeteke te jê çêdibe. Êdî xwe bi ti partiyê ve girê neda. Hemû partî, hemû dewlet weke hev in. Dewleteke Îslamê, partiyeke Îslamê tune ye. Ne hêjaye hûn axireta xwe li ser wan hûn bişewtên hûn fida bikin. Siba hûn ê bimirin, ew dewlet û partiya ku ji bo wê we ayetê Allah Teala we firot bûn, we veşart bûn roja qiyametê nikarin we ji wî ezabî xilas bikin. Vaye bila heya we jê hebê. Wa îza zarabtum fîl arzî Wextê ku di erdê de hûn çûn bi rê ketin, hûn bûne rêwengî, hûn musafir bûn. Ê behsa nimêja seferê kê. Yanî gelî mislimanan wextê ku hûn derketin seferê, heskê sefera tîcaretê bê, heskê ya serdanê bê, heskê ya herbê bê. Feleyse aleykum cunahun, tu gunehek li ser we nîne, en teqsuru minesselatî, ku hûn li mêjiyê xwe bi qesrînî bikin, kin bikin. Di seferê de, ku sefera te 80 kîlometre hebe, zêdetir jî, tu karê li mêjiyê xwe yê çar rikatî kin bike li ser du du rikata, du rikata bike. Li mêja nîvro, li mêja esrê û li mêja eşayê. Van li mêjiyê çar rikat Kinîtî du rikata dikarê bikê, guneh li ser we nîne. În xîftum en yeftînekum, eger hûn bitirsin ku wê belakek bi ser we de were, wê belakê bi ser we de ênin ellezîne keferû, vayê kafir, yanî ku hûn bê wela evê kafir wê derbekê li me xin, êna xwe hingî li mêjê xwe çi bikin, li mêjê xwe kin bikin. Feleyse aleykum cunahun, hingî tu guneh li ser we nîna. Innel kafirîne kanû lekum aduwen mubîna. Muheqeq kafir ji we re neyarnekî eşkere ne, neyarekî eşkere. Mêza Allah Teala dibê gelî bawermenda. Kafir neyarê we ne, neyarê we ne, ne neyarê dizî ne jî, eşkere eşkere neyarê we ne. Ê naxwe xwe ji neyarê xwe dûr bikin. Xwe ji neyarê xwe muhafaze bikin. Xwe teslîmî neyarê xwe nekin. Neyarê xwe nekine serok û mezinê xwe. Ya Allah Teala bê kafir neyarê we ne. Bê çawa gotiye şeytan neyarê we ya, dibê kafir neyarê we ne. Dayê ayeteke dinê de Allah Teala dibêje Ya eyyuhellezîne amenû la tettexîzul yehûde wen-nesara ewlîyaa Dibê Yehûdiya fillaha, Xiristiyana, ji xwe re nekine welî, ji xwe re nekine serok, ji xwe re nekine mezin, ji xwe re nekine pêşîvan, rehber, rêzan. Îro me çi kiriye dewletê Rojhilata Navîn miletê wê bi yek carê dewleta û milet. Goye dibê misliman in, diçin va dewlet û partiyê got bê layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzm ji xwe re kirine pêşkêş, ji xwe re kirine serok. Van dewleta çûne qanûnê Ewropayê layîqliq û demokrasî û komunîzmiya wa Îstanbul Sozleşmesiya wa anîne nav xwe de. Bê çi pîsîtiya nav wa de heye anîne nav xwe. Zina, îçkî, qumar, faîz, kerxane, fihûşxane, bîrxane, pîlaş, eşcinsellik, zilam û zilam pevre pîsîtî anîne nav xwe de, serbest kirine. Xwe kirine binê emrê NATO'yê de, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birligi. Yekîtiya Ewropa, Yekîtiya Netewên NATO. NATO her carê pêşeş heft dewletê sereke ê NATO hene Amerîka, Îngiltere, Fransa filan bêvan wê her carê herin harbê bi dewletekê re bikin wê bakine vaqa dewletê diye Rojhilata Navîn ê NATOyê bê heydê werin wî jî arî me bikin. Yaw eskerê xwe hûn çima ji bo NATO hûn dine kuştin? Hûn va zarwê Rojhilata Navîn milet dibê em misliman in. Çima hûn vî miletî di riya NATO de, di riya Amerîka û Îsraîl û Îngiltere û Fransız hûn dine kuştin? Li Qorayê 70 sal berê, 75 sal berê li Qorayê Amerîka çû zulm li miletê Qorayê xist. Çima dewletê NATO ê Rojhilata Navîn hemû çûne alî Amerîka we li wê derê we ew milet we da kuştin? Li Afganistanê, li Iraqê, li Libyayê, li vaqa dewleta ji tarîxa ku NATO ava bûye heta îro her carê wê Amerîka û kafir wê herin bela xwe li dewleteke mislimana bixin, ev dewletê dî jî wê herin alî Amerîka wê eskerê xwe bişêne li Afganistanê 20 sala Amerîka ma ne bi tenê bû. Dewletê goya ê mislimana Rojhilata Navîn dewletê Ereba û Tirka û yê Rojhilata Navîn hemû eskerê xwe şandin alî wê, hewalanê xwe jê re vekirin, lîmanê xwe jê re vekirin. Bi her hawayî jê re mecbûr alîkarî kirin. Heyra ji binê NATO derkevin. Hûn çima vî miletî di riya Amerîka de hûn dine kuştin? Kafir neyarê we ya. Allah Teala dibê innel kafirîne kanu lekum aduwen mubînen. Muheqeq kafir ji we re neyarekî eşkere ne. Ê Allah Teala di ayeteke din de dibêje çi? La tettexîzû aduwî we aduwekum ewlîyaa. Neyarê min û neyarê xwe yanî van kafiran nekine welî. Nekine weliyê xwe welî. Mana welî yanî serok û mezin. Tê dibê weliyê vî zarokî kî ye bila werê. Dê û bav weliyê wî ne. Li mektebê te dît meelim dibêjin dibê bake weliyê xwe. Bila weliyê te werê vê kaxezê îmze bikê. Kaxezê îmze kim dibê na dibê tu zarok î dibê tu nikarî îmze bikê. Dibê bila weliyê te werê îmze bikê. Weliyê te bavê te, diya te, birakî te yî mezin dibê bila weliyê te werê. Xwe heke ta mezin dibê bila weliyê te werê. Welî ê ku îşê mo destê wî de ye. Êdî kafira nekine weliyê xwe, yanî nekine serok û mezin û pêşîvan ji xwe re. Hevsarê xwe, qumanda xwe, dîreksonê xwe nekine nav lepê wa de. Îro dewletê Rojhilata Navîn hevsarê xwe, dîreksonê xwe, qumandana xwe kiriye destê Amerîka û Îsraîl NATO de. Belê gelê temaşevana li gundê Xelîla. Melayê Nîvro jî bang da yekê heyva Adarê ji sala 2022 a roja Sêşemê. La ilahe illallah Muhammed Resulullah Allahu Ekber Allah. Yani temaşevan min xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê re bilin ku Rebbê alemî ye.